Li bajarê Amedê fuara bi navê Zincirên Herêmî ya Başûrê Rojhilatê Anatolyayê hat vekirin. Pêşengeha ku yek ji civînên herî girîng di sektora bazirganî û firotanê ya Başûrê Rojhilatê Anatolyê de ye. Pêşenge bi hevkariya jora bazirganî û piştîsaziya Amedê û Federasyona Firoşkarên Tirkiyeyê hat organîze kirin. Ev pêşengeh cara yekem e ku li Bakurê Kurdistanê tê amade kirin. Bi vê pêşengehê armanc tê kirin ku dê sektorên xwarin, lojîstîk û firotanê yên li herêmê bînin cemhev û hevdîtinên di navbera marketên herêmî û hilberînên û dabînkerên kampanyayên de hêsan bike. Vekjnurva pêşengeha 15 sal İstanbul çêdibe yekem. Salkel Ankara'ya çebuye li herê mame Ankara û vir de cara yekem li Amedê çêdibe. Vê pêşengehê em dixwazin ku heçê dikir o difroşe. Yani bazirganên mezinî ê marketa û ê mal de firoşe wan em bînin bahev pêk va em tekiliyê wan xurt bikin û aliyê bazirganî jî hevkî em tekilî bazirganî jî em xurt bikin. Bir şeklî jî em dixwazin Aliye me herêma me de kî vî şoxlî dike yan jî nêta wan heye vî şoxlî bike em piştgiriyakê bidin wan. Pêşenge ji bo welatiyan girtiye tenê mêvan dikarin beşdar bibin. Di civînê de xwediyên hemî marketên herêmî yên Tirkiyeyê û kampanyayên ku mal didin dikandaran amade dibin. Xwediyê kampanyayan dixwazin beriya pêşengehê malên xwe bidin nasîn û asta qalîte bilind bikin. Ez endezeriye kimyayê me em ji Mêrdînê muamela menî a bêhne heye. A kolanya, bêhna oda, bêhna mala, bêhna seyara. Em ji Mêrdînê muamelê hatine vê fuarê ji bo em li bölgê navê fuarê Güneydoğû em li Güneydoğû gişê hene elhamdülillah em dixwazin em bêtir hevin. Em bêtir hîn pêştir bibin ji bo wê gumanê em hatine vir. Yani ez zaten işi kuru yemiş etkim. İzna Xwedê inşallah emniyete ji batmanê vî malê derxime tevî bölge, tevî Tirkî, belki tevî hatta yurt dışı jî here yani. İnşallah kampanyam ji ber vê, mücadeleme ji ber vê inşallah. Ev marka jî gotina me hem ji bölga me re ji ber ku axiftineke spehî jî bê û aslında bölga xwe jî em bidine naskirin. Me dönemek zor dönem jî atlatmışkin nevê bölgede aslında. Yani inşallah va marka, va ürüne, va çıkan me xwe dünya işi bidine naskirin inşallah aslında. Xalipata me eve inşallah. Em ji Diyarbekir'in kampanyam aktif grubune me Yudum Yağı, Marmara Birlik Zeytine destê me de bayılık pırın yani. Şirketa me ji Diyarbekir'de en mezin şirkete. Aktif grup. İro em hatine fuarê ji ber ku em eşyayê xwe milletê bikin tanıtımê. Di pêşengeyê de çilûneh kampanya ciyê xwe girtin û ji heftê bajaran jî dikandar ji bo danûstendinê hatin dawet kirdin. Fuar wê du rojan bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.